Belê, li ser vê nûçeyê jî disekinin li ser vê babetê berê xwe dim mêvanê xwe birêz Şêroz Fûk çalakvanê siyasî da ku ez vê babetê li gel wî gotobêj bikim. Birêz Şêro hevdema te baş bi destpêkê digefxwarin li emîndarê partiyek ser bi PYD'ê ve çawa tê şirovekirin di destpêkê dikerim bikin. Belê roj baş ji bo Arkê jî temaşevanê Arkê û ji bo cenabê te jî. Serçava. Bi rastî ez dixwazim ji pêşî dibêjim yanî ev kesê ku bûne hevalê wan yanî wek mirovêk wek kesayetî yanî û ji bi dû wan re kesê ku bûne partî yan jî xwe kirine partî yan jî xwe kirine tiştek ku ji xwe re dane dû PYD'ê yanî bi rastî Cê mexabiniyê ye û kendê mirova jî tê. Wek dibê şerr beliyetî ma yedhek bi zimanê erebî tê gotin. Yanî vana fêm kirî kesên normal yanî kesên adî, kesên sivîl fêm kirine ku gişxwer wê karibin sûd ji pkk wergirin yan jî ji PYD'ê wergirin. Ji xwe li cem me PYD û û navê wê ev kes in û hemû destgeh in wê û ew giş cem me evana pkk ne. Yanî çilo yek hatî wê ji xwe re îstîfadê ji PKK'ê bike. Çi mirovên adî bi feqîr bi, çi mirovên yekî wek ev kesê ku ana we behsa wan kir ku gi êrîş hatî ser mekteba wan û ji wan re tehdîd tên ew tên. Evana ji xwe re ketine xewn û xeyala di ku wê ji xwe re fêdê ji PKK'ê bikin û pkk wê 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 ji wan re bibe wek yanî Yanî wek xidmet Ê baş yanî armancên sereke ji vê gefxwarinê çi ye bi taybetî ku partiyek bi ser PYD'ê ve ye û û encam wê çi bin birêz Şêro? Na yanî min dixwest ez vêna bêjim berî her tiştî ji bo ji temaşevan re bê xwanêkirin zelal bibe ino çi kesê ku gitfikire rokê ji roja wê fêdê ji PKK'ê bigire ya sûd ji PKK'ê bigire pera vê xewna hanê ji serê xwe bavêje ti carî Ti kesî, çi partî, çi hereket, çi mirov kesî ti sûd ji pkk û fêde negirtiye. Di serê wan de partiyên mezin di hundirê Kurdistanê de yanî wek wek YNK, wek Partî Demokratî Kurdistan, hinek partiyên din li Bakurê Kurdistanê çi kesê ku gi van re kirine fêde ji wan nehatiye. Yanî fêde ji dû vana nehatiye. Lê ev êrîşa goghatî ew jî qey fikirîn ji xwe re fêdê bigirin, belkî ji xwe re di cîna gotinin kiribin, belkî ji xwe re cîna xwe kiribin. Yanî wek mesela em em mêr in ya jî vayî em di vê dekê de bi cî bûne, ofîsê me hene û em tav'ê îdarek zatî ne, em tav'ê evana wek wek çakûçkî tê di serê wan dixe ji wan re dibêje heya vir û stop yanî êwe hûn tenê hatine vê dekê xidmeta me bikin, ne em xidmeta we bikin, ne em di bin xidmeta we de ne. Ev tê watê ji wan re dibêje we li cîna deverna nigê xwe radayî, we sûretên bilind kirine meselen, we di mektebê xwe de di nav xwe de tiştên kirine, hûn zêdî me çûne. Ka bêje ewana çi çûne em vêna nizanin. Xudanê wê ofîsa hanê ew partiya hanê vê çi zêdî xwe çûne, çi nigê xwe zêde radane ku heya hatî ji wan re dibêje di cê xwe de bisekinin û yanî eşkereyî ino em tenê di vir de ne, çi çê bibe, çareserî be, şer be em ê bikin. Belkî ji hineka ji vana behsa çareseriyê kiribe, belkî hinka ji vana behsa hereketin kurd kiribin ino divê em destek bin, em karibin hemberî gefin tirka xwe bigirin. Belkî yanî em dibêjin. Lê evana ji wan re eşkere yê. Xelas. Em di vêrekê de we îdare dikin. Em çend wereqa jî didin we û hûn ê wan fêda wan çend wereqa jî rojê pêş de em ê ji qirka we bikişînin. Ev tê watê ku ji wan re dibêjin hiş, dengê xwe bilind nekin, em tenê li vir in, em Xwedê ne, wek mesela bi erebî dibêje, Nahnu huna nahnu rabbukumul a'la. Kerem. Baş birêz yanî ji xwe ji dema ku navçeyên Kurdî hatiye radestkirin ji bo PYD ji rejîma Esed ta roja îro ji her kesekî re diyar e yanî siyaseta ku girtiye ber binçavkirin, revandin, gefxwarin, kuştin, terorkirin heta niha jî berdewam e. Yanî ji xwe dawîn wekû dawîn kiryar ev gefxwarina li em bêjin sekreter yan jî emîdarê partiyek bi serê ve bû. Bi vê siyasetê, bi van kiryaran rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê gihiştiye çi astekê li gorî nerîna te? Belê spas bo pirsa te û yanî cê me xabiniyeyî ev pirsa hanê bi rastî. Yanî asta ku em giyanê yê nema tê wesifdan yanî çareserî divê bê dîtin, divê hereketê Kurd, divê rewşenbîrê Kurd, divê partiyên Kurd, divê ew kesên ku gi berra dû PKK'ê dane, ew partiyên ku gi. Wek vê partiya ana me me behsa wan kir. Yanî hemû miletê Kurd bi hemû awayê xwe ne tenê hereketa Kurdî, ne tenê ENKS, ne tenê divê miletê Kurd bi tevahî û çi kesê ku ji Apoçiya û ji PKK'ê bawer kiriyê divê hemû yanî doza xwe bikin yek çareserîkê bibînin ku em em tiştê me bûyî yanî çi serê ti kesî nehatiye. Tiştekî me li ser tişta nemayî ne ne xort me manê ne zarok me manê ne ciwan me manê tiştekî me nemayî ji bilî ku ne kehrebe heyî û ne av heyî û ne xwarin heyî û ne û ne û ne û ne pere heyî yanî divê fêm bikin miletê Kurd bi hemû awayê xwe ê ku li ser êşa miletê te ji xwe re jiyan dikê ti carî welata ji te re ava nake. Ê ku zaroka te direvîne ji hemêza dayikê emrê 12 salî, 13 salî direvîne ew ti carî welata ji te re ava nake. Ê ku ez xwazim nimûne bînim yanî kesek heyî bi navê Tiya Berzan aneka li Berlînê rûdinê îro çend roj bi celta ketiyê, nexweş ketiyî dev ma devê xwar bûyî nema kari biaxive. Ev heft sal qîza wê bi navê Gulê birine û ne cêr nabêjin çarenûsa wê çi ye. Ev keçika hanê sax e, mirî ye, li ku ma, çawa bû? Yanî kesê ku zaroka te direvîne bi dehê sala ya 15 sala ji te re nabêjin zaroka te li ku jiyan dike yanî ji xwe re bibîn yan jî pêr biştexil yan dilê yanî ew kul û derdê han dixe dilê dê dê de yanî dayik û bavan ewaya ti carî ji te re welatan ava nake. Tiştê ku ana di serê me dibê yanî Bi rastî wesf jêr nayê dan, divê miletê Kurd çareserîkê ji xwe re bigere, ku gi çawa karibe xwe ji bin destê van zalima derxîne, ku gi Baş, tu dibêjî divê çareseriyek were dîtin. Divê çareseriyek were dîtin. Divê em bigihên wê baweriyê ku pkk ji bilî xirabiyê li deverê dirûst nake. Eger çareserî nehat dîtin û eger PYD di siyasetê de berdewam be, bi nerîna te Berê Rojavayê Kurdistanê berev çi eqarekê bi wê biçe? Çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Belê spas yanî min dixwest ez bêjim eno yanî divê miletê Kurd fêm bike gi me berra dû hinka dayî avana welata ji me re ava nakin ê go gi istimtaa xwe dikin wek digên yanî asta bilind di istimtaayê de eno wela va pîrek hene digirîn zarok hene digirîn bav hene digirîn Xelk ji bi dû zarokê xwe digerin, celta li wan dikeve dimirin û li valî valî zaroka direvînin, em keçika dire. Divê miletê Kurd bigê bawerîkê gi evana ji wan re welata ava nekin, ava nakin. Û gi miletê Kurd wek tu dibêjî yanî divê ji xwe re çareserîkê bibînin ku karibe xwe ji bin destê van xelas xelas bike. Heger nikaribe xwe ji bin destê wan xelas ke yanî tiştê ku bûyî besî besî me yanî serê me hatî em bê welat mane em bê em bê bê çarenûs mane heger bimîne em çare çarekê ji van kesar nebînin ji pkk û ecindê wê û xelkê wê nî ku ji pişta sînor hatin û hatine ser zikê miletê kurd li Sûriye rûniştine heger em çareserîkê nebîn mesîrê me mesîrê Efrînê yî mesîrê me mesîrê Serê Kaniyê û Girê Spî ji bilî van tişta tune ye. Evana li vê dikên û berî ana me gotiye xwişka delal. Berî ana jî em dibêjin evana ji yek ji meşarî'ê wana yek ji ji hel helwesta wana go gi Tirkî têxin van devera de ji ber ew bi xwe zilamê dewleta Tirkî a a kwîr in, ew bi xwe zilamê Îraniyan e, ew bi xwe zilamê Rûsan e. Ew dixwazin van yanî bi bi biryar van kesa re bikin vê deverê bidin. Ev tiştê ana ku çê dibe ez dixwazim bêjim. Tiştê ku gi ana çê dibe hûn bala xwe dêne çima bi kurdar nakin. Em berî ana mêvanekî te diaxivî dibêje em bawer nakin û wî jî behsa Îranê kir. Çima em nagên çareseriya van re? Ji ber ne bi destê xwe ne. Ê ku gi çareseriya bîne dewleta Îranî yê, dewleta Tirkiyê, dewleta Rûsê ewana wê li gor bercewendiyê xwe vê deverê bidin xelkê. Evana tenê edat in, tenê wek murtezeq in, tenê evana edatê Mîsaq-il Millî Tirkî ne, Edatê Mîsaq el Şîî ne, edatê Rûsan e û îstixbaratê Rûsî ne. Belê, zor spas ji bo wî çalakvanê siyasî birêz Şêro Sfûkt mêvanê me bû li ser vê mijarê. Gelekî spasiya te dikim.